ji panoramaya heftane dem baş binêrê ja. Em bi geşedanên giringên heftane li pêşberî we ne. Li gelek bajarên Kurdistanê û Tirkiyeyê ketkar û karker li dijî şer û pergala ketxwariyê herikên qadên yekî Gulanê û gotin ku dê pergala ketxwariyê hilweşînin. Bi hezaran karker û ketkaran mildan milên hev û bi dirûşmên yekitî, piştevanî û tekoşînê qadên yekî Gulanê dagirtin. Serokên gişt yên Dîsk, Kesk, Timop, TTB û TDB li qada Maltepeyê bang li girseyê kirin û diyar kirin ku dê tekoşîna xwe ya li dijî polîtikaya şer, krîz, ketxwarî û xîzaniyê mezintir bikin û peyama em natirsin û dê vê pergalê bi hev re biguherînin dan. Parlamenterê HDP'yê wanê sezayî temellî di mîtînga yekî Gulanê ya wanê de axivî û ev tişt got. Li Tirkiye û Rojhilata Navîn rêya avakirina demokrasiyê di İmraliyê re derbas dibe. Ji ber vê em ê tecrîdê bişikînin û azadiya Birêz Öcalan pêk bînin. Parlamentera HDP'ya Amedê Dersîm da jî ku mîtînga yekî Gulanê ya Amedê de axivî diyar kir ku kesên polîtikayên şer û xiyanetê dimeşînin wê winda bikin. Êrişên Dewleta Tirk bi hevkariya Partiya Demokrata Kurdistanê li heremên Zap, Avaşîn û Metînayê di 14 Nîsanê de dane destpêkirin didomin. Ji bo ku şerê li dijî heremê hatiye destpêkirin bê rawestandin, Partiya Demokratîk a Gelan HDP li Şirnex û navçeyên wê di duyê Gulanê da bi piştgiriya hezaran kesan dest bi nobeta jiyanê kir. Welatiyên ku tev li nobeta jiyanê bûn, bertek nîşanî hevkariya PDK û AKP dan û banga rawestandina hevkariyê li Barzanî kirin û diyar kirin ku têkçûna PKK têkçûna Barzanî ye. Rêxistinên Kurdan ên Ewropayê jî biryar dan ku vê di navbera sêyê Gulanê û sihê Hezîranê de her rojên sêşem û pênşemê li ber avahiya rêxistina qedexekirina çekên kimyewî OPCW ya li bajarê Den Haagê Holandayê çalakiyan li dar bixin. Çalakkeran bank li OPCW'yê kir ku lêkolîna çekên kimyewî yên ku artêşa Tirk li Kurdistanê bi kar tîne bike û anîn ziman ku heta OPCW dengê wan bipîse wê çalakiya xwe bidomînin. Li aliyê din cerdevanên ku di êrişên li dijî Metînayê de hatine bikaranîn diyar kirin ku di êrişê de tu pêşketin nînin û psîkolojiya wan xerab bûye. Salvegera 84mîn a Komkujiya Dêrsimê ji aliyê gelek sazî, dezgeh û partiyên siyasî ve hate bibîranîn. Hevserokê giştiyê HDP Mithat Sancar di bîranîna li Dêrsimê de daxwaz kir ku cihê gorên qurbaniyên terteleyê bên tespîtkirin û navê Dêrsimê û gundê wê lê bên vegerandin. Artêşa Iraqê di duyê Gulanê de bi tank, top û çekên giran êrişî navçeya Dugur a Şengalê kir. Lê rasî berxwedana hêzên asayişa Êzîdxan, YBŞ, YJŞ û civaka Êzdî hat. Niha li Şengalê şer sekiniye, lê artêşa Iraqê ji Şengalê derneketiye û alozî berdewam e. Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê bi daxuyaniyeke lezgîn da zanîn ku PDK ji bo rewşa Şengalê aloz be û civaka Êzdî dest bi Şengalê berde, dest bi propagandaya reş û şerê taybet kiriye û banga hişyariyê li gel kir. Li aliyê din li ser aloziya derketî hêzên artêşa Iraqê bi YBŞ YJŞ re ketin nav liv û tevgerê û îddiayên ku operasyonekî yê çêbe divê civak teqel Şengalê biterikîne derewand û ji civakê xwest li malên xwe bimînin û terka axa xwe nekin. Polîsan di pêncî Gulanê de komek anîn pêş avahiya navenda giştiya HDP û avahî dorpêç kirin. Di bûyera ku endamên partiyê bertek nîşan dan de Amirekî polîsan bi gotina ez ê te bi dîwar ve bizmar bidim gef li parlamentera HDP başaran xwar. Sana hesabı sordurur baba bakanlık. Konuşma, ben sana hesabı sordururum.
Sesini! Sen kes sesini, düşman! Çivilerim seni valla! Ya bak sen diyorsun lan! Sen kimi diyorsun? Gel çık karşıma! Ne diyorsun? Gelsin karşıma! Sen ne diyorsun? Sana! Çivilersin ne demek? Çivilersin ne demek? Çivilersin ne demek? Provokasyona li dijî HDP li Amed, Wan, Mêrdîn û Stenbolê hate şermezar kirin. Siyasetmedarên HDP jî di nav de gelek partiyên siyasî bertek nîşanê provokasyonê dan û şermezar kirin. 6 partiyên siyasî tekîldarî provokasyona li hemberî HDP daxuyaniyeke hevpar dan. Partiyan diyar kirin ku HDP ne bi tenê ye û xwestin demildest dorpêça polîsan bê rakirin. Partiyan destnîşan kirin ku divê derbarê kesê ku gef li aşağı car başaranê xwariye lêpirsîn bê dest pê kirin û bê darizandin. Mamosteyên nijadperest ên li dibistana Serêtayî Navçeya Qereyaziya Erzeromê peyvîrdar li pêşa tabelaya ku ketina navçeyê de ku li ser hûnbixêr hatin hatiye nivîsandin, wêneyên nijadperest kişandin û li ser hesabên xwe yên medyaya dijîtal parvekirin. Mamosteyên ku li ber tabelayê disekinin, îşaretên bêrêzî kirin û wêneyê xwe yê ku nivîsa Kurdî tê de xuya nake, bi vê nivîsê parvekirin. Li aliyê din ê tabelayê hûn bi xêr hatin hatiye nivîsandin. Lê berteka me ya li dijî wê beşê diyar e. Li ser vê yekê gelek kesan nerazîbûn nîşanî parvekirina nijadperest a li dijî Kurdî dan. Bi zêdebûna bertekan re Qeymeqamtiya Qereyaziyê ragihand ku têkildarî mijarê lêpirsîna edlî û îdarî daye dest pê kirin. Di çarçoveya lêpirsînê de her çar mamosteyên nijadperest ji kar hatin dûrxistin. Rêxistina HDPya Erzeromê jî bertek nîşanî parvekirina nijadperest da û diyar kir ku divê ev mamoste bên darizandin û ceza kirin. Belê temaşevanê nêja. Em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Em ê bi geşedanên nû hefteyekê din jî bihevrebin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê malpera YouTubeê ya rojnameya me ya xwebûnê, biecibînin û parve bikin. Heta hefteyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.